Şanas Idrîs, keça genca dest bi hunerê tirsê zombî kiriye li parêzgeha Duhok. Bo yekem car pîşangeha hunerê tirsê li Sêmêle nîşa da. Ne tenê tablo belkû di warê praktî de li ser mirovan ev hunere li ser depê şanoyê nimayîş kir. Wekû yekem keça Kurd ku ev rû yekem projeyê zombî ser asta Herêma Kurdistanê cêbecê kirî ji layê Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî Qeza Sêmêlê. Ev pêkhatiyên evê pêşangehê jî girêdayne bi du beşan ve. Beşê êkê pêkhatiye ji endam û koendamê navekî dil, mêlak, sîh, gulçîsk, rîvîk ku ev ê girêdayne beşê pizîşkî ve bo qutabiyên tib. Beşê du girêdaye bi cerhê ve ew jî helbet bo pizîşkî ye lê bi şêwê birîn û sotin. Beşê sê jî girêdaye bi kuloxên zombiya ve. Birga duê jî girêdaye nimayîşa tirsê ve ku dê niha hête nimayîşkirin. Di drama û sînemayê de ev huneret hête bikarînan. Derhênerên sînema û dramayê vî hunerî bi giringî dibînin wek pêngavayekê li parêzgeha Duhok. Hazirbûna min sed sed ji ber hindê em bibînîn ka ta çi rade şiyanê tiştekî çêken ku sibahî di nava filma û drama de bête bikarînan. Bêguman ew filmê têne çêkirin, ew dramayê têne çêkirin gelek cara meselen pêdivî birîndarkirinekê ne yan meselen tiştekê ku em çêkin ku meselen yê muqne bît ku bîner wextê dibînî test bikete ve birîneka rastî ye. Heta nûke me li Kurdistanê çi tiştekî wisa nebûye. Eger hebît jî meselen hindek îçtîhadatê şexsî ne. Kabrayekî bi çekiya xwe fêr kirî wekî dî bara bitir bo şolê mezin ji derve hatîne ku vî karî bikin. Ez bawer dikim ev eve dê pêngaveka geleka baş bît. Çi her meselen her eve meselen pitir giringiyê bê bidin tiştekê baştir bikin yan hindek kesê dî bihên wekî va karê baştir bikin. Hunermendên şêwekar didan zanîn her hunerekê bête neqilkirin dikevî di çarçoveyê hunerê şêwekarî de. Pêşekî destxweşiya li hunermend dikim. Ew rabî vî vî şolî vî karekî baş e. Mişem karekî baş e. Destpêka wê ye baş e. Eke tu bên tu bêjî wek xanekê teşkîlî an ne teşkîlî ye hunerê şêwekarî. Em şê her tiştekê her tiştekê tu neqilkî ser tiştekê dî tu neqilkî ev bi te warê şêwekarî. Çünkü ew ê şiya neqil neqilekê biket neqilekê cestê mirovî nexweş birînin nexweşî ne ev tişt wisa şiya neqil ket ser tiştekê dî ser kutleyekê kutleyeke em şê bin heykeleke heykelekê durist ser ev birîne û ev xwîne û ev tişte diyarker bo xelkekî kewa. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.